Belê bînên hêja xweştivî ev deme bi xêr û xweşî bitin û ciwan tin rêz û silav li hev hemiya bin. Kerem kin gel xeleke qedî ji bernamê he bernameyê Şangul hêvîdarên babet didmê vê carê jî ê bi dilê he bin û cihê mifa jê wergirtinê bin. Belê bîner hêja xweştivî ev rike jî em dişên şînkatiyekê ciwanê nazik bû heveyên xweştivî denî nasîn ku nav malê de dihête xudan kirin. Ew jî şînkatiyekê boş e û navê wî dibêjinê şînkatiyê Şamadora. Ev Şamadora li Efrîqya gelekê mişe li nav daristanên boş anku ew daristanên baran lê mişe dihên bes lê sarma lê nîne. Lewma ev corên şînkatiyê di ber sîberê hemiya em şên bêjîn bara pitiriya wan bi şêwekê nazik têne xwedankirin bi ew bi xwe em şên bêjîn nazik in di nav malê de demê em bêyîn bi xwedan bikîn. Lewma her corekê şînkatiyekê heke em bên sekenê di nav malê de dê xwedankirineka xwe taybet hebîtin di nav malê de. Ne gelek car em dirabîn şînkatiya kirîn bên kêne di nav malê de dê sehkeynê, dê şama dorê dayîne li gel metatî, metatî dayîne li gel dirastînê, li gel kiratonê, li gel eglonîmê. Eve bi vî şêweyî naçibît bêhne xwedankirin. Her şînkatiyekê hebîtin ber sîberê em şên bêjîn taybetiya xwe ya heyî di nav malê de anku cihê xwe yê taybet dê hebît di nav malê de. Xwedankirina xwe taybet de hebît nav malê de. Lewma ev rike jî ev şînkatiya me jê girtî bi hevet bijnê şama dora êk ji wan şînkatiya ye. Evê di nav malê de dihêne xwedankirin li cihên teratiyeka boş lê hebîtin. Teratiya em dişînî çawa çêkin di werzê havînê de teratiyeka boş bît ku ev şînkatiya werzê havînê wek sot neke nekefte di nav belga de anku vî şêweyî herê kesk bîtin. Li werzê zivistan anku di vî werzê salê de li vê rikê dê seh keynê şama dora. Çend sarma bîtin kestilê têtin. Yanî heke li vê rêkê sehkeynê çend sarma bîtin kestilê têtin. Ne wekî hindek şînkatiyê dî hey yê nazik ku sarmayeka çenda sivik jî bêtin nav malê de bîtin an li gulxana bîtin di sehkeynê di vî şêwey lê êtin. Ha li vê rêkê sehkeynê gelek caran bijîne hejêkerên gula parastina şînkatiya di nav malê de geleka fere. Yanî ev şînkatiya berî ma wekî kesk bû, gulê sor pê ve hebûn, şînkatiyekê can bû. Lê bi şevê sarmayeka sivik jî hatî sehkênêya çipserê evî şînkatî înay. Yanî gelek caran bijîn germ hatî geleka fere bo corê şînkatiya heke me zanî pilên sarmayê roj bi rojê beref nizmatiyê ve çin. Heker me agirek an germatiyek bi van corên şînkatiya peyda nekir di berê zivistanê de di sehkênê bara pitiriya van şînkatiyê me yê di nav malê de dê bi vî şêwey bin. A di vî şêwey an ku dê belk namîne pê ve dê şînkatiyek yê kirêt bo me jê derkevîtin. Li vê rêkê jî gelek car em dê bijîne hejêkerên gula ev cûrin ev şînkatiyê tewe bi vî şêwey lê hatîn naçibîtin em pêlîne di nav şînkatiya dî de ku li vê rêkê ez vî cihî şînkatiya em şîn bêjîn me yê dane ruknê malê ev ê dî me yê dane dîratiya wî ev ê yekê dî me yê dane dîratiya wî şînkatiyekê dî me yê dayêne dane vê yekê. Li vê rêkê heke evel wa cîha vî şînkatî bîtin bar ke hev şînkatiyê piştê çend çend can bin ev ê di kirêtiyekê de tê. Lewma em dibêjîn her şînkatiyek hebîtin ku sarmayê lê dabîtin an nisaxiyek pê ve hebîtin pêtiviye bête paqijkirin ji wan belgêt zêde an ku ew ê di sarmayê lê de bête paqijkirin bête qusandin vî şêwey ku em bi qusînîn ev ê di sarmayê lê day ev ê di sarmayê lê day xira ku em qusînîn û beyn danîne cihekê germatî lê hebîtin. Germatiyek lê be bes sebeb germatiyê jî ne ku ez rabim bem dan me bi rex sobekê ve nexêr li verîkê jî ev ê çênabîtin vê ji jorek hebît me ya taybet bîtin bi xwedankirina şînkatiyet nazik li werzê zivistanê de. Yanî di ev sale de heger em bên li seredana çendîn mala û rêveberiya bikeyn dê sekînê bara pitiriya wan di ev sale de şînkatî berev pîçbûnê ve yê çûyn. Ew jî ji egerê sarmayê. Lewma em dibêjîn germatî di werzê zivistanê de geleka baş e bo her corekê şînkatî hebîtin. Şama dora ez barim heke di nav malê de hat û me bi xwedan kir germatiyeka geleka geleka sivik jî me hebîtin. Ev şînkatiye dê geş bîtin û xemlekê ket û quwetê ketin. Bilindahiya evî corê şînkatî digihte sê mitra heke me hatî me bi şêweyekê dirist xwedan kir. Her salê carekê me qafkî guhart an her du sala carekê me qafkî guhart ji êkê biçîk bo êkê meztir. Me pitmûs kiret nav da, me zibilek baş kiret nav da, remleka sivik me bo çêkir. Li vê yekê ev şînkatiyê şama dora dê bi şêweyekê dirist mezin bîtin û bilind bîtin. Dê caniyekê de te ev cora ev şînkatiye tê de heye. Lê gelek cara dê seh keynê di nav mala de ev şînkatiye yê hatiye danayîn ne li cihê wî yê dirist. Gelek dê bêjin manê şînkatiyekê bi hêz e her cihekê hebî tê bi kêrê êtin. Rast e vigavê edê şêm evî corê şînkatî li wer ji zivistanê di nav malê de her cihekê min bivêtin di nav malê de edê şêm dan mê. Ji ber em şên bêjîn wer ji zivistanê de fetre sikonawa ye an ku wextê nivistina van corên şînkatiya ye. Quwetê naken heke biken jî dê ya sivik ken. Dê çawa ya sivik jî ken heke me pilên germatiyê bi dirist me bo peydakirin dilvêrêkê şînkatiyê me careka dî dest bi quwetê ketin û bilind bî. Bes heker me kire di jorekê ve û hîç pilên germatiyê tê ve nebin virêkê ev şînkatiya dê rastê din heta dibîte werzê biharê. Li werzê biharê careka dî dest bi xemila xwe ketin û xwe bilind kete ve. Lê ev şînkatiya di nav mala de bi sehkeynê bara pitiriya me got werzê zivistanê de her cihekê te hebît dê şê daniyê bes demê dibîte werzê quwetê an ku li werzê biharê destê bi quwetê diketin vêtin cihekê ronahiyeka baş lê hebîtin em bo peyda bikin. Çi ronahiya karebe hebîtin an ronahiya hetavê hebîtin. An gelek jorêt me em dizanîn jorêt me bara pitiriya we tarîne. Heker me jorêt ronahîne hebin spêdeya em dişên evî şînkatî rojê du demjimêra danîne ber hetaveka sivik ew jî spêdeya zîka bîtin. Hetaveka spêdeya ya zîka bîtin em şên evî corê şînkatî rojê du demjimêra danîne ber hetaveka sivik ya spêdeya. Da pişêtin careka dî xemla xwe bikete ve û quwetê bikete ve û kes katiyekê ciwan bo me li vêrêkê peyda biketin. Lê gelek hecê kerên gulayê teyn ev curê şînkatî tosa bara pitiriya wan bend dane ser mêza li nîveka jora. An hindekê teyn dibe dan te dumahîka jorê. An hindekê teyn te hindî dana tarmekî. Yani li vêrêkê gelek cara em dibêjîn her şînkatiyek hebîtin cihê xwe yê taybetê heye. Gelek cara em dê behsê şînkatiyê renga û reng keyin. Em dibêjin şînkatiyê renga û reng ronahiyeka geleka zêde pê divêtin. Ev şînkatiyê di vî şêweyê an ku heke kesk bi tenê bin em dê şên bêjîn nîv ronahî jî bît nîv tarî jî bîtin dê şînkatî lik me jîtin û quwetê ketin û xemlekê ketin. Xudan kirina vî şînkatî ev bên di nav malê de sehkeynê geleka bi sanehiye çi zehmetî pê nevêtin. Bes li werzê havînê de heker hat me zanî ev jora ev şînkatiya tê de ya germe rojê carekê an du roja dê carekê bîtin an heke min nebîtin ez av bidem dilvêrêkê destê xwe keme remla evî corê şînkatî. Li vêrêkê heker hat û min destê xwe kire remla evî corê şînkatî. Min zanî wek teratiyek wek teratiyek tê de hebîtin ez av nadem. Li vêrêkê heke min zanî wek teratiyek ya tê de hey ez av nadem heke min zanî teratiya evî şînkatî ya kême ez dê hindek avê keme binê wê ev jî avdan çawa avdan me got qiyasekî em bo danîn ku ne rabîn bînîn tijî qafkî ku em zanîn ava zêde ye. Ez dê boç avê zêde deme evî curê şînkatî ku xirabiyekê gehîme evî şînkatî bi rêka av danê. Yani qafkê vî şêwe bîtin em şên gilasekî heta du gilasa zêdetir nekeyne binê evî curê şînkatî. Qafkê hey em şên çar heta pênc gilasa litrekê em keyne binê wî. Qafik dizanîtin. Li vêrêkê avdana van curê şînkatiya di nav malê de qiyasekî bo danîn. Heker me kinde kes hebin di nav malê de ku gelek cara li sehkeynê her êk dê rabîtin xudankirina şînkatiya di nav malê de. Heke di vê malê de heke kesek bi tenê hebîtin rabîtin xudankirina va curê şînkatiya ez bawerim dê pitir çavdanekê biketin û pitir xemlekê ixtemalê bi van curên şînkatiya. Bîne ser kîmyayek evî curê şînkatî. Gelek rengên kîmyayê diketine di nav bazarî de. Her kîmyayek rengek e, her kîmyayek şiklek e em şên bêjîn. Kîmya kira hey belga kes ket, kîmya hey quwetê dide dê, kîmya hey dê gula wê mezin ket, kîmya hey dê belgê wê fireh ket û mezin ket û dirêj ketin. Li vêrî ki heker em bên sehkeyîne ev curê kîmyayê têne bi kar înan vêtin kesekê şareza bîtin, vêtin ew kes bêj tê ku ez min şînkatiyê teyn vî şêwe bîçîket mezin ka ez çawa vê curê kîmyayê bi kar bînim bo van curên şînkatiya. Ew jî heke em hat û me kîmya bi kar îna em şên her 15 roja carekê van curên şînkatiyê xwe kîmya bikeyn da quwetê bikin û xemlekê bikin û ciwaniyekê bixne. Di nav mala de. Bêne ser paqijkirina belga di werzê havînê de gelek cara em wek telmî an bexekê lê dikeyn ku telmî bibîte bes werz zivistanê de ez bawerim bes wek paqijkirineke patekê hebîtin bes me got ew pate jî neyê zivir bîtin ku rabîn celixandina belga bîtin patekê nerm bîtin ku wek paqijkirinê an bem da me ji derve wek reşandineka sivik bo bikem. Da ev şînkatiye xemlekê biketin û paqijiyekê bidetin û ciwaniyekê bidetin. Gelek cara de sekeniyet nav mala da barke bara pitiriya wan şînkatiye matat heke em bê sekenî nav hinda mala da diçî sehkeyê tu belgî nabînî ji tozê. Xudanê vê malê jî dê bêjtin şînkatîn lik min quwetê nakin. Erê heke mirovî heyvê carekê jî ev şînke ev şînkatiye paqijkirin li verêkê dê quwetê ken belê dê quwetê ken bes eker hat û Destê mirovî xwe heke toz ser bîtin, bawer kin destê mirovî dê yê pîs bîtin û yê nexweş bîtin. Lema belgê şînkatî jî heke toz kefte ser êk dê kirêtiyekê dete, êk dê nisaxiya boş ket nav xwe de, dê gelek êş û elem li van şînkatiya derket. Lema paqijkirina her curê şînkatiyekî hebîtin, ciwaniyekê detin û paqijiyê dêxte serevî curê şînkatî. Mebesta me bernamê Şengul ku ew e ku em hindek pêzanînê dirêz deyne hewe ser xudankê nava corê şînkatiya ser zêdekirina we di nav malê de ku hîn bişên van corê şînkatiya bi xwe zêde bikin. Malê di xwe pirî gul bikin, ciwaniyeke di nav mala de peyda bikin, baxçê di malê di xwe bi şêweke dirêz gula biçînin. Dervêke sekenê kanê şamadora bi êk rêk dê hête zêdekirin ew jî rêka jêkvekirinê ye. Di vî werzê salê de ku em şên van corên şînkatiya zêde kirin. Dervirêkê sekenê kanê em dê şên çawa zêde kirin. Berî her tiştekî vêtin ez evê qafkê bînim xalî kem evî şêweyê ji qafkê bînime derê. Eve heker hat tu werzê biharê da bîtin ez şêm vî şêweyê çêkim. Werzê biharê. Werzê havênê da bi hîç rengekî naçê bîtin tu vî şînkatî Bi liv livînî heker hat û me liv livand, êk ser di berev zerbûnê veçîtin. Bes me got di fetra sikonê de anko tu wextê nivisna van corên şînkatiya de. Em şên her cihekê me bivêt em danînê, me vêtin em jê zêde keyn, me vêtin em tefsîx keyn, di şên jê çêkeyn. Bes werzê havînê de naçêbîtin. Vêrêke sehkeynê evî şêwey evî şêwey evî corê şînkatî dê jêk veke. Tabrîkê sekinê heke eve eve şînkatiyeke bi tinê ye li virêkê em dê şên çend şînkatiya jê çêkê. Yani rêkê bi sanehî me bêtin em nîşa hewe bideyn ku xirabiyê jî negehîne van corê şînkatiya ew ê nav malê de ku şînkatiyê xwe jî pîç neken bes li virêkê hîn şên zêde kem bi xwe corê şînkatiya ku malê pê bixemilînin van corê şînkatiyê tosayê nazikê ciwan. Gelek cara jî li sehkênê di nav mala de hecêkerên gulayê dihatîn ku hindek kes şnîka em şên bêjîn tir bûyne van corê şînkatiya. Dê bi înî tên hindek corê şînkatiya ji gulxanekî kirîtin hîç rengekî nabiştê kane va ber sîberê ya ber heta ve pê zanîna ser bide min kane çawa xwedan kem çawa xwedan nekem. Te hindê qafik rakir bir kire siyarê de bir dana malê. Erê aya ev şînkatiya dê bikir wî cihê Ev ê te birî li vêrêkê nexêr. Ev şînkatiya li nikvî dê 10 heta 15 rojan heta heyvekê dimînîtin, dê zer bîtin û dê mirîtin. Dê li vêrêkê bêjîtin ma bo çi ez van corê şînkatiyet siruştî bînîm ê tabiî. Dê çim hindeket plastîkî kerîm îm keme di nav jorê de. Gelek hecî kerîm gula ev kare yê yê bi dumahî kînay sebeb ku pêzanînê dirist li ser van corê şînkatiya nebûne. Li virêkê sekenê ev e şama dora bû. Li virêkê em şên jêk vekin. Jêk vekirina wê bawerken geleka bi sanehî ye. Gelek. Yanî bi şêweyekê dirist hema bes em şên jêk vekeyn. Ha li virêkê sehkeynê. Ha li virêkê gelek rêkeka bi sanehî ye û rêkeka sehl e em şên bêjîn bo jêk vekirinê. Ev e şînkatiyek bo me kirine do. Li verêkê ez şême vê şînkatî heta 7-8 şitlekê dî jî jê çêkem. Ha li verêkê. Yanî şînkatî sekeynê li verêkê. Bes li verêkê naçê bîtin ez tedayê lê bikem ku ev zanim dê bi şêweyekê dirist ev corê şînkatî ji ve bîtin. Li verêkê heker hat û me rihên evê şînkatî jî bi avê şîştin, ez bawer im dê hêj tavsanehîtir jê ve bîtin. Ji ber eve rihê çûyne di navêk re ji ber hindê pîçekê ku bi zehmet derkevît bes bi livlivandineka sivik dê li verêkê sehkeynê şînkatiyekê dî jî bi me jê derket. Yanî şîna li verêkê me şînkatiyek bi tenê hebû, me me kirine sê şînkatî, em şîn bikeyne çar û pênc û şeş. Yanî şînka me şînkatiyek hebîtin, em şîn zêde kin. Di li verêkê ew qavkê me derê xistî jê, lê careka dî remlawî înîn keyne ve şitleka mezin dê bi xwe hêlîn. Li verêkê şitleka ku em zanîn çar pênc şitleke pêk vene dihêlîn. Da eve bo me wek xizînekê lê bêtin an ku bibîte deyk û mehat em bêjînê. Ku da careka dî li vêrêkê bo me têşka bi dete ve û ci sala bêtin em mifay bixwe jê wergirîn û careka dî şitla jê vekeyne ve. Eve geleka giring e ku mirov şitlê careka dî bi zivrîn te cihê wê ve û wê şitlê bixwe pêlîtin. Evî şêwey kivaştineka sivik dê bikem. Şitlê de da me nîveka qafkî, naçî bîtin rexekî bîtin. Alvêrekê eve şitla me bû me kamil bû ve. Beyne ser ew şitlê dî ew me jê vekirîn. Ew me jê vekirîn da sehkeynê. Me got gelek cara em behsî pîtmûsê dikin. Pîtmûs gelekê fere em kar bînîn. Pîtmûs gelekê fere em kar bînîn bo van corên gula û şînkatiya. Ku pitmûs em şên bêjîn sê çarêk pitmûs bin çarêkek remil bîtin. Havî şêwey têkelekê bikey. Da remil û pitmûs têkelî êk bîtin. Havî şêwey. Piştî hingê dînim ev şitlet min jê vekirîn qafkit hindet mezin nebin. Ku ev zanim mawê du heyva heta sê heyva ez van şînkatiya pêlme di vî qafkî de û piştî hingê careka dî bînim veguhêzim êkê biçîk bo êkê master ha vî şêwey. Ev xalek gelek giring in bo Hecî Kerîm Gula ku bizanin çawa van corên şînkatiya bi xwe ken û zêde ken di nav malê de. Yanî zêdekirina van corên şînkatiya geleka fere ku em bikeyin bi xwe di nav malê de. Ku Hecî Kerîm Gula mifayekê baş bi xweş van corên şînkatiya wî in a vî şêwey. Eve gelek cara em bêjin bila şitil kefte nîveka qafkî de. Yanî gelek cara dê sehkeynê şitil vî şêweyê hatiye çandin bes ha vî şêwey heke bête çandin nîveka qafkî de bîtin ez barim dê caniyekê detin û xemlekê detin. Her wisa gelek cara dê sehkeynê dêgê xişkit me demê tên şitla çend ket nav malê de adî vî şêwey remlê kene ser ve. Eve jî ya xelet e ku vî şêwey bîtin remlê hind bikene ser ve. Li vêrêkê vêtin demê ez şitlê çê dikem vêt ez hizra avê tê de bikem ku ev zanim av cihê avê bimînîtin. A li vêrêkê sehkeynê eke min zanî hindeka zêde ye dê jê rakem di li vêrêkê bo me şitleka dijî derkevîtin. Şîna me şitlek hebû li vêrêkê me kirine sê şitil û em şîn bikeyne çar û pênc û şeş. Vêrêkê em di mifayekê baş Bi xwe ji van şitla we girî di nav malê de. Şînkatiye Şamadora êke şînkatiye ciwanê di nazik rastî di nav malê de dihêne xwedan kirin, me got xwedankirina wî ya bi sanehiye. Hêvîdar im ku hewe mifak ev rûke jî bi xwe ji vî şînkatiya re bigirtin û hîn bişin van corê şînkatiya di nav malê de bi xwe zêde kin. Belê bînên hêja xweş TV gelek caran behsî baxçê malê dikin. Ciwaniya baxçê malê, xweşiya baxçê malê di werzê biharê de ku mirov demê qesta nav baxçê malê dike dibînîtin gulê te renga û reng yê di nav baxçê malê de heyîn. Ciwaniyekê têxte ev baxçê malê xweşiyekê bo mirovî peyda diketin. Lê gelek caran behsî hindê dikin ku bêjîn gul bi şêweyeke dirist bêne çandin di nav baxçê malê de. Bi anahiya xwe di demê dibîte wextê gula û wextê baxçin malê me Dê seredana gelek baxçakên ku di sekinê gul çawa hatine çandin di nava baxça de. Demê em bêjin gula nizim berî ya bilind bête çandin ev e dê caniyekê de tê. An gelek cara ev gavê hecikerên gula bara pitiriya wan sekinê hej gula nizim ket anku ya bilind naketin. Ya bilind bo wan baxça baş e em şên bêjin baxçekê mezin bîtin bes ev baxçe malet me ev gavê bara pitiriya wan bibêjin biçîkin ku gula hindî gula nizim hebîtin dê ciwaniyekê de tê û xemlekê de tê. Ev rêke jî yek ji van gulên ciwanê Twerzê Biharî me bo ewe jî hilbijartî ku dibêjinê gula gulbihar. Ev li pêş çavet me em bînîn dibêjinê gula gulbiharê. An ku li werzê biharê destê bi guldana xwe diketin û ciwaniyekê têxte baxçê di malê me. Bes ciwaniya evê gulê em dişên çawa çêkeyn? Ku em şên bêjîn du rengê wê zer û pirteqaliyê heyn. Em şên virêkê demê dest bi guldanê dikin heke li gulxana tu bi xwe peyda bikey an te baxçe malê de bi xwe şitil çêkirbin. Tu şê ciwaniyekê çêkey ku gula zer vî şêwey bête çandin. Wisa gula zer bi rêz bête çandin. Gula zer bibîte mit qedarê mitrekê an mitr û nîva tu şê bike rengê zer. Dîf ra bînî danî rengê pirteqalî. An ku a wisa bibîte rengê pirteqalî vî şêwey. A vî şêwey em şên çêkeyn gula zer û pirteqalî a wisa bi rêz bin. Di li vêrêkê caniyekê de tê yanî li vêrêkê em bên sehkeynê dê zanîn gula pirteqaliya zer e sor e pîvaziye more vî şêwey dibû me diyar ketin. Bes heker min ev gula zer kiret nav eva da ya dî kiret nîveka wê de ya sor min kiret nîveke de ya pirteqalî min kiret li vêrêkê ez barim tensîqê naketin anku caniyekê nadetin. Li vêrêkê bilindahiya evê corê guleya bijnê gulbihar gehte 25 sentîma û rengekê diyê evê yê hey her ji vî rengiye bilindahiya wê gehte 40 heta 50 sentîma. Gelek şaka ji binê xwe vedetin, gelek taş binê xwe vedetin. Firehiya wê em şên bêjin gehte 20 heta 25 sentîma lewma her nabeyna gulekê û bo guleka dî 20 heta 25 sentîma bête çandin da li vêrêkê ev şitle ji binê xwe vedet, ev ji binê xwe vedet. Vê feraxê bo me tijî biketin da ev feraxe bête girtin û remil neête beyankirin ku vî şêwey heker hat û mirivî çandin ev vî şêwey sekenî dil vêrêkê remlê beyan ketin vêrêkê çi canî nadetê. Bes heke me nêzîkî yek çandin ev remla di binê baxçeyê de dê ête berzekirin û çi kirêtiyê nadete baxçê malê. Gula gul gula gulbihar pirêka tovî li werzê havînê em şên bêjîn biçînîn heyva ne heta heyva deh de me mecalê wê hey ku em tovê wê biçînîn. Her guleka vê di xwe pîç ketin û piştî hingê dê bîte tov. Her guleka wê em şên bêjîn ji deh heta 15 dinke toviyê nav de heyn. Tovê wê jî toveke dirêj e ku mirov şêt pêşçav bibînîtin ku dirêj e ku mirov şêtin evî tovî reketin bînîtin din din dik li cihekî ê biçînîtin û caniyekê bidetin û xemlekê bidete baxçê malê. Gelek cara dê sehkeynê ku bi şêwekê xirab dête çandin. Ev jî çawa ku an bi kêşana gulê, hewsa bi kêşana gulê an te hindît remla wê jê werand û wextê gulê nîne ev bête çandin. An ku heyva çar de heker em bên sehkeynê. Ev curên gula bêne çandin vê te bi şêwekê gelekê can bêne çandin ku em şên a vî şêwey biçînîn. An ku li vê rêkê bînîn evê remlê hewsa vî şêwey bînîn kêne di nav axê de. Bes heker hat û min axa wê ji vekir dê gul bara pitiriyayê belgê xwe berev zerbûnê vetin û dê şînkatîn lik me pîj bîtin. Lewma em bêjîn tekî li ser hêdê dikê nebe ku demê em tên corên gula di nav baxçê malê de çîn heker hat û germatî bîtin li vê rêkê. Vê tên em şêweyekê can ji qafkê bîne derê û bên van corên gula biçînî di nav baxçê malê de. Yanî li virêkê baxçê malê gelek cara dê ku bi tensîqek bête kirin gula. Tensîq çawa ye ku em bînîn gula gulbihar biçînîn. Dîfra pansê biçînîn, dîfra helqe seb'ê biçînîn, dîfra guleka dî bînîn biçînîn. Ku em zanîn tesîrê guladî tesîrê li gulê divê nakete û ku gulê divê berze ketin û pîç ketin. Bes heker me me înan gulê dixwe me berzê biharî me çandin em zanîn qedarê hemî 20 heta 25 sentîma dê bilind bin. Em şên tensîqekê bixînê û caniyekê biçînê ku qedarê her metrekê em şên bikeyne rengek li virêkê heke rengê sor bît û zer û spî û pîvazî virêkê demê mirov qesta baxçê malê diketin li virêkê de sekeynê Êk ser dê çavê mirovî gula kevin mirov zanî li vê rêkê ev curên gula bi renga û rengên di ciwaniyekê de te baxçê malê. Belê gula gulbihar ji gulên werziye anku yêt mewsimiye anku werzekî bi tenê dimînin werzê biharê bi tenê dimînin demê bîte werzê havînê dê xwe beref hişkbûnê vebitin û tovî detin û dê şînkatî pîj bîtin dê careka dî li werzê biharê dest bi xemla xwe keteve anku dê tovê çînye ve bi werzê biharê Da xemla xwe û ciwaniya xwe bikete ve. Belê eve bû gula gulbihar êke ji gulên werzên biharî yê ciwan bi rastî di nav mala de. Li vê rêkê du corên gulê di wê jî tey me got gula hey ya qetmer anku vî şêweyê gula wê ya tijî ha vî şêweyê gula wê ya tijî jî ya hey û ya hey jî gula wê êk rêzî bi tinê anku êk rêzî bi tinê ye bes li van sala de kere mêseh kêne ew gula êk rêzî bara pitiriya wê nemaye. Gula qetmer tinê biga bêt nav gulxana de hê tovê wê yê mişe nav bazarî de ku her wextekê mirovî bêtin tovê wê biçînît û dest bi guldana xwe bikin û baxçet malê xwe bi vê gula ciwana seyr xemil bikin. Belê bîner hêja xweş TV em geştine du mahîka bernameyê xwe ya Evrîke jî bernameyê Şangul virê kem di supasê Gulxana Ciwan kên heta em û hîn xelekeka dî bi xatra heva û xwe dil gel me hemiya bikin.